Îtir gotûbêja digel mêvanê xwe dikim birêz Doktor Rêbar Babkeyî ku li studyoyê digel me de. Doktor tu bi xêr hatî. Doktor destpêkê behsa girîngiya rolê vê lûtkeyê bikin. Yanî bi nerîna te ev lûtkeye dê şêtin van kêşane çareser ketin ew ê niha ku Rojhilata Naverast hene taybet babetê Xezzeyê û Sûriyaya piştî Beşar Esedî û êrişên Emrîka Îsraîlê bo ser Yemenê û alîkariyê nêvdewletî ne ji bo Lubnanê. Yanî dê şêtin tiştekê di emrê waqe de biketin. Spas kak Ebas. Taban ew core lûtkane zêtir teşrîfatî ne, protokolî ne û biryarê wana jî ser erzê waqe nayên cêbecêkirin û zêtir serok û ew şandêt ku beşdar dibin micamela yek û du tê dikin û her dewletek li rwangey siyaseta xwe Berê xwe dide tewa qezayêt ku hene li ser astê Rojhelata Navîn û girêdayê welatêt Erebî û hel sala 46ê ku yekem lûtke hate çêkirin ser destê Melik Farûq Melîkî wî serdemê Misir û heta vê gavê hîç arîşe nehatîne çareserkirin. Ev e 34emîn lûtke ye ku li 46ê ve heta vê gavê hatiye kirin û çar ji li wa 34 a li wa lûtke li Iraqê hatiye çêkirin lê hîç kêşe nehatîne çareserkirin. Mebdeyek heye nav astê şeqamê Iraqê qaîdeke heye defwana hindî xelkê yanî şeqamê erebî bêumêd bûye li walûtka ittefeqû ala en la yettefeqû yanî rêk keftî ku rêk nekevin. Çi care me nezaniye serkirdêt ereba serkirdêt welatêt ereba se qeziyekê bêne kom evîdyeka cemî pêve diyar bî deste cemî reyeka deste cemî rêkkeftineka deste cemî ser Wa qezayê ku heye, wa arîşê heye ku çê bibin. Helbet ev jî hokarê di xwe yê hene. Yek ji wa hokara min amaje pê kir ku her welatek li rwangeyê berjewendiya xwe û siyaseta xwe berê xwe dide hindek qezayê. Hindek qezayê heye destêwerdanê di welatê di eqlîmiyê tê de. Mesela qeziya Xeze bo nimûne welatê dewrûberê. Doktor, yanî rastiya ve karesat e. Eger tişteke bes mucamile bîtin, mucamila yektir bîtin û tiştekê protokolî bîtin, Demekê de ev e çend heyv e Iraq amadekariyê diketin, dehan milyon dolarên xeric kirî bo vî babetê. Yanî eger ev e bo vê yekê bîtin, êtir tu bêjî cadeya Iraqî vê yekê qebûl bike ji serkirdeyên Iraqê? Mebesta Iraqê ne çareserkirina wa arîşê tene ku ser astê sahe eqlîmî û eva ku welatêt erebî yan jî bêjên cada erebî pê bimijî. Le mebesta Iraqê mebesteka îlamî ye zêtir. Wekû ew ê dî ku amajek bît bo Siyaseta eqlîmî ku Iraq jê şêt dewrê xwe bibînî şêt wa welata kom biket û Iraq dewrekê riyadî dibînî. Lê hemî ewêt ku çavdêrêt siyasî li Iraqî û derveyê Iraq jê zanin ku Iraq neşêt wê rolê bibînî çunke Iraq yek ji wa welatayeke girêdaye bi çendîn qeyrana ve, yek ji wa welataya ewêt ku destêwerdanê derekiyê zeqit heye nav kar û barê Iraqê. Nawenda qerara, merkezê qerara Iraqî ya siyasî ne ne serbixwe ye, hindek mutexeyirat û hindek bigorrêt heye karîgeriya xwe kiriye ser vana. Aboriya Iraqê wekû pêwîst niye ku îro berêz Sûdanî amaje bi hindê kir ku 20 milyon dolar dê terxankirin ji bo Xezze, 20 milyon dolar dê terxankirin ji bo Libnanê. Li demekê de ku Iraqê bi xwe pêwîstiyekî zorê bi pareyê heye, sekterê Li hemû buareka pêdivî pende ye ku Dehan xizmetguzariyên destpêkiyê tên ku xelkê Iraqê pêwîstiya pê heye heta niha Ya duyê jî kak Ebas em hemû zanîn ewa vê gavê biryare ded ne ne stafekê siyasî ye li Iraqê ewa ku biryare ded li dewle emîqe serçave girtiye hindek hêzêt milîşa ji ta vê gavê bandora xwe hene ser hindê ku arasta siyaseta Iraqê bi çi rengî be bi çi avayî be ji ber hindê Ewa ku Iraq dewrê xwe dibînî dewrekê îlamî ye. Divê dibêjîtin ku Iraq dewletekê serbixwe ye. Hîç bandoreka hîç welatekê ser siyaseta wan e nîne. Lê waqeê Iraqê ne bi vî rengî ye, ne waqeê siyasî, ne waqeê emnî, ne waqeê aborî jî. Zor baş e. Doktor yanî ewa tu behs dikey ev e şiroveyên te ne yan ev e emrê waqe e? Ji bo lûtkeyeke ho ya mezin 22 welatên erebî evro li Bexdayê kom bûyîne behsa kêşeyekê dikin ku kêşeka cîhanî ew ji şerê Xezzeyê ye. Yanî reya te piştî sê roj in din tenê di çarçoveya axiftinê gotaran de dimînin. Di erzê waqe de yanî neşên gorankariyekê bikin Emrîkayê, Îsraîlê milkeçê vê yekê bikin ku agirbestekê rabigihînit yan hêzên xwe li Xezzeyê vekişînit yan derwezayan Veke nebe yan fişareka nêvdewletî, lobiyeka nêvdewletî dirust bikin? Ewa em dibêjin. 22 welat in doktor ha. 22 welatên erebî ev rike li Bexdayê ne. Ewa em dibêjin ji bo kêmkirina bihayê wê lûtkê nîye. Belku em waqiekê behs dikin ku hemû Iraqî jî zanin û hemû şeqamê erebî jî tenanet hindê zanît. Çunkî me amaje pê kir ku heta vê gavê 34 lûtke, eva ev roj 34emîn lûtke tête bestin. Wa lûtka û derencamê wa lûtka ne kariye ku hîç kêşekî çareser kin. Lê bilekis berevajî hindê hinde cara kêşe aloztir dibin nêvbera wa welata û gele cara nav lûtkê bi xwe rûberûyeka rastewxwe nêvbera mesela hindek welata çêbûye. Mesela nêvbera Lîbya û serdemê Qezafê digel Siûdiye, Kuwêt beramber Iraqê serdemê Seddam Hisênê rûberûyeka rastewxwe çêbûye. Ya duyê jî ewa ku vê gavê bo nimûne welatê erebî pêve mijîlin ew e ku çawa ew peywendiyê xwe tundûtolkirtir dikin gel Emrîka. Me zanî me dît ku Trump dema serdana Kendawê Erebî kir sê çar li wa welatê yê di ber niyas û berçav li wa welata dît, Siûdiye, Qatar, Îmarat. Yek ji wa serkirdê di wa welata daxwaza hindê nekir ku siyaseteka rûn, biryareka rûn dijî Îsraîlê bête girtin ji berjewendiya xelkê Felestînê. Wa welata behsa çêkirin û pitewkirina peywendiyê di xwe mikomtirkirina wa peywendiya dige Emrîka kir. Behsa Istismarata hate kirin, behsa hawkariyet hemelane di beyna Emrîka û beyna wa welata hate kirin. Me nedît ku biryarek bête standin di esnayê guftûgoyê wa welata digel Trumpî ku girêdayî bît berjewendiya Xezze yan jî Emrîka naçar biket ku fişarekê bêxite ser Îsraîl ji bo yekê ku siyasetê xwe bigorît beramber Xezzeyê. Kawa te dişê bêjin ew 22 welatên erebî niha Hîç karîgeriyek di Rojhelata Naverast de nemaye ji bo vê çendê ku biryarên mezin yekla bikin. Ev şerê ku rûbirûyê Xezzeyê bûy ya xwe ev şerê ku êrişên Îsraîlê û Emrîka bû ser Yemenê. Yanî neşên van babetane yeklayî bikin tenê ji bo rûyekî îlamî ye ku pêşanî xelkî bidin îtir em di gotarên xwe de behs dikin lê di erzê waqe de yanî doktor ez hez dikim bizanim ev xelk pisyara xelkî ye. Yanî di erzê waqe de ev 22 welate neşên reya cîhanî bigorin, neşên lobiyekê dirust bikin ku îtir bêjine Amerîka, Îsraîlê stop nabîtin vêre zêdetir êrişên xwe berdewamî pê bidey. Kak Ebas, eger ewana îradeka mikum hebît û li ser berjewendiya welatê xwe bi giştî baxvin ew dikarin wê biryarekê bidin û derencam hebît. Lê qeziya Felestînê vê gavê li siyaseta hindek welata bi taybetî welatê di Kendavê de Erebî nemaye qeziya Felestînê bûye qeziya Xezze. Li Xezze jî hatiye biçûkirin yê bûye qeziya Hemasê. Em hemî zanin têkeliyê di Hemasê dige Îranê çawa bûn û el heftê Oktober ew rûdawa hinda mezin ke hatiye çêkirin welatê di Erebî renge hindek welatê di Erebî Bi şêweyek li şêwekan bes îdaredana wê Rûdawê kir û beşek ji wan a digel hindê dane ku Hemas, bingehê Hemasê jî nemînît, dewrê Hemasê nemînît. Ji ber wê çendê qeziya Felestînî îro di sahe û rojeva erebî de nînin. Qeziyek nîne bi navê Sîraa el Erebî el Îsraîlî. Vê gavê babetek hate terehkirin li vê lûtka îro ya Bexda li Sîraa el Erebî el Îsraîlî. Lê ew mefhûme nemaye def şeqamê erebî û def siyaseta wa welatan jî. Çunkî ewa vê gavê hey Qeziya beyna Hemasê û beyna Îsraîlê ye. Tenê nemaye bi Xezze jî, bi girêdayê Xezzê. Ew yek ya duyê jî em berê xwe bideyne eger em polênbendiyekî ba wa welata bikeyn. Welatêt Erebî vê gavê welatêt Kendawêt Erebî, Siûdiyê, Qetara, Îmaratê ew rolekî meztir dibînin li welatêt wekû Iraq û Misr û wa ciha. Çi ber çi? Çunkî salêt heftêya heta heştêya Misr, Iraq, Sûriye va welata dewrekî meztir digêra. Vê gavê ew welate dibîn. Ew jî ji ber kartêkirina layenê madî ye, neft û gaz e, wize ye. Kartêkirina wan, serçêkirina wan têkeliyê di nêvdewletî, têkeliyê terîmî. Xalek dî jî Kak Ebas, mesela ew ê ku vê gavê li 22 dewletên erebî renge dewletek li ser astê nîzamê eqlîmî, bo nimûne Tirkiye. Tirkiye rolekî yekcar mezin heye. Berî Tirkiye bo nimûne Îranê. Piştî wa piştî ehdasê heftê Oktober heta nemana Beşar Esed em hemû zanîn Îranê rolekî mezin hebû. Vê gavê bo nimûne Tirkiye rolekî meztirê heye. Yanî 22 dewletê erebî û kartêkirina wan renge negete astê dewletek yan du dewletê xeyre erebî li ser astê nîzamê eqlîmî. Ji ber wê çendê ev e waqiek e. Ya duyê jî kak Ebas, Trump wextê hate Siûdiye û seredana Siûdiye kir, bayê 300 milyar dolara bes çek firote Siûdiye. Vê gavê Siûdiye yek ji wa welate ke baştirîn corê çekî û baştirîn teknolojiyayê eskerî vê gavê destê Siûdiye ne. Û baştirîn corê çekî yê asmanî jî yê dijî yê firotiye Siûdiyê. Erê Siûdiye wa hemû çeka nekarîtin ku eger niyaz bît ku dewrekê têda bibînin bikaribin piştewaniya qeziya Xezzê bikin. Bergirê ji Xezzê biketin. Belê eve waqieke îro ewa siyaseta baw û siyaseta giştî def wa welate zorbey wa welatêt erebî ser mesela qeziya Felestînê û Xezzê ewe ku bi şêweyekî aştewayî bête çêkirin Hema jî dewrê wan nemînît. Xezze bê avedankirin. Hejberindê Sûdanî 20 milyon dolar terxan kir ji bo avedankirina Xezzeyê. Kewate ew biryarê têne dan standin îro li vê lûtkê derbarê Xezze. Yek ji wa biryarê ji bo avedankirina va Xezza dibît. Ji bo hindê nabît ku meselen bergiriyek çêbît dijî Îsraîlê, dijî Îsraîlê bergiriyek çêbît û Îsraîlê naçar ket dest ji vî şerê helbigirît. Lê ew behsa hindê dikin ka çawa xelkê Xezze li ku derê bo nimûne bê îstîtankirin, li ku derê çawa Xezze carek din bête avedankirin. Ew jî di hemberê wê siyasetê, siyasetek dî tête meşandin ser astê nêvdewletî ku ew Amerîka serkirdayetiya wî diket. Ku îtîfaqiyek bête kirin nêvbera wa welatêt Erebî, Xezze bê veguhastin ji bo Sînayê, Misre, ji bo cihekî dike. Zor baş. Doktor li ser her veguhastina xelkê Xezzeyê û tir avadankirina Xezzeyê û te behsî rolê Îranê kir di Rojhilata Naverast de. Beriya niha gelek caran serkirdeyên cîhanê taybet Binyamîn Netanyahu ji behsa Guherîna nexşeyê Rojhilata Naverast dikir. Digot Rojhilata Naverast di guherankariyên berdewam de ne, êtir ev nexşe dihête guhertin. Piştî ew danûstandinên Îranê digel Emrîkayê dest pê kirîne û êtir piştevaniya berdewama Emrîka bo Îsraîlê û berdewamiya êrişên Îsraîlê bo ser Xezzeyê û Lubnanê û Sûriyeyê û heta beriya çendekê ji êrişên wan her berdewam û li ser Yemenê jî. Yanî nerîna te Gorankariyên nexşeya Rojhilata Naverast berdewam in û di waqi'î de gorankarî dê her berdewam bibin? Li beşeke li wa gorankariya hat çêkirin lê gorankariyê ne gorîna nexşa cografî bû lê gorîna nexşa siyasî bû li wa welate. Meselen rejîma siyasî Beşar Esed hate rûxandin ku beşek bû li hawpeymanekê serekî Îranê bû li vê deverê û beşek bû li Ecendaya Îranê li deveran Rojhilata Navîn. Lê em bêjin Hizbullah û bingehê serbazî Hizbullah neman, bingehê serbazî Hemas lawaz bû. Wate Îran û darûdestêt Îranê li mentiqê lawaz bû. Ev heqîqetek e, em neşên wê nikolî lê bikin. Dewrê Îranê hate kêmkirin. Vê gavê dewrê Tirkiye dewrekê meztir e. Ewa ku girêdaye Xezze ji berî rûdana heftê Oktober Amerîka serdemê xulayekê ya Trumpê hewlek bo yekê da ku sefqeyek bête kirin navê wan e kirine Sefqetil Qern ku çend welatêt Erebî, Misir, Siûdiye, Îmarat, Urdun jî tenanet bînne çarçêvê vê sefqê kêşa Xezze û Hemasê bê çareserkirin bi şêweyekê aştiyane Xezze Di wê derê nemîne. Bigvazin û xelkê Xezze bigvazin bo Sînayê wekî min amaje pê kirî. Lê ew babet heta vê gavê jî yanî tête dîrasekirin. Dema Melîkê Urdun seredana Trumpî kir, li ber çavê hemû medyayê dinyayê Trumpî amaje pê hindê kir ku new'en ma Urdun jî razî ye ser wê yekê ku ev babete bê kirin. Vêca siyaseta Amerîka û siyaseta nêvdewletî sebaret bi çareserkirina qeziya Xezze bi vî arasteyê. Li ber wê hindê li aliyekî dî jî Îsraîl mikum e, yanî mikur e ser hindê ku ew nexşe bê goritên. Lê ewa tê dîtin vê gavê gorîna nexşa siyasî ye ne nexşa cografî ye, gorîna hindek rejîmê siyasî ye. Û muadilatê siyasî di vê gavê hatiye çêkirin zêtir berjewendiya Amerîka û berjewendiya Îsraîlê ye ne li berjewendiya welatekî wekû Îranê. Doktor yanî ev pirsyara pirsyara xelkî ye dibêjin boçî Amerîka vê girîngiyê bi Îsraîlê didetin di Rojhilata Naverast de? Yanî dibêjin eger Amerîka ev rû destê xwe ji Îsraîlê vekêşîtin lewaneye sibehî ew 22 welatên Erebî ê ti tiştekê nehêlin li ser erdê bi navê Îsraîlê. Ev waqiek e. Sedemên piştevaniya Amerîkayê bo Îsraîlê çi ne? Ev daxwazên Amerîkayê bo welatên Erebî ku beşdarî Îtifaqa. Rêkeftina Îbrahîmî bikin digel Îsraîlê bo çi ye? Yan Amerîka dixwazîtin çi cure Îsraîlekê di Rojhelata Naverast de dirust ketin yan dibêjin nava wan welatên Erebî de dirust biketin? Ew pirsiyarekî li cê ye Kak Ebas. Bêguman komelek sedem hene, komelek hokar hene. Yek ji we hokara karîgerî û bandora bêjin caliya Yehûdiyê li Amerîka ser dirustkirina qerarê Amerîkî. Bêguman caliya Yehûdî kêmtirîn caliye li Amerîka ji eger tu berawird key ger caliya misilman a yan ger caliya erebî û misilman zêtir in. Lê li ber wey li caliya Yehûdî xelkê dewlemend gelek zor in, kompanyayê zebelah wana hene. Ewana bandora heye ser çêkirina qerarê Amerîkî. Lewma ew Ev e yek ji wa sedem e. Sedemê duyê li sê çarêgê dibêjin zanayê cîhanê cûleke ne û beşê here zorê daniştûyê di Emrîka ne. Sedemê sêyê wekî min behs kir kompanyayê mezin di zebelah li hemû biwarekê xwedanê di wan a cûleke ne. Lobiyekê ser astê rêxraweka Yehûdî cîhanî li Emrîka bandora xwe çêdike ser çêkirina qerarê di Emrîkî. Ya li hemû yek giringtir ji bîr neke Kak Ebas, li hemû kempînê di hilbijardinê di wa seroka caliya Yehûdî û ew kesayetiyê di ku xwedan serwet û samanekê zor li Emrîka piştevaniya wa seroka dikin. Piştewaniya malî ya kempînê di wan a di birêve diben. Ji bo yekê ku wextê bîte serokê wî welatê bikarbin ku piştewaniyekê ji bo Îsraîlê çêbikin. Lema ev ne ew serdem E baş. Ev e sedemeke ne. Û Emrîka dixwazîtin Îsraîlê çi cûre Îsraîl û dewleteke Îsraîlê di Rojhelata Naverast de dirust biketin. Yanî ew peywendiyên welatên erebî yên kendav digel Îsraîlê bigeyînte çi astekê? Ev xwe li hel 48ê ve heta vê gavê dema Îsraîl hatiye çêkirin û ragihandin heta vê gavê siyaset welat Emrîka beramber bi Îsraîlê vî corî bûyne ku îtirafeka li ser asta Şerq el-Ewsat û dinyayê bête kirin ji bo beramber Îsraîlê bi taybetî ser astê welatêt Erebî. Li ber vê gavê jî vê gavê ew siyaseta dibêne siyaseta tetbî, siyaseta asayîkirnewa peywendî û têkeliya di nêvbera Îsraîl û nêvbera wa welata bi taybetî gel Siûdiye tête meşandin di aliyê Emrîka de. Lê çi cara Çi care Emrîka nexastiye ku Îsraîl penayê bo tundûtîjiyê bibit. Wextê Netanyahu seredana Trumpî kir, vî vê dumahîkê seredana Trumpî kir, yek ji daxwaziyê Netanyahu ew bû ku carek dî penayê bo tundûtîjiyê bin û agirbesta Xeze bê hilweşandin, Trumpî ew red kir. Li ber demê mîdyayê cîhanê Trumpî ew babet, ew daxwaziya Îsraîlê refiz kir û muwafeqe ser hindê nekir. Û Netanyahu bi dilmayî gerave zivrî bo Niha jî behsa nakokiyan dikin di navbera her du. Emrîka gel hindê ye ku Îsraîleka dirust bête çêkirin, li wa welata îtirafê bi wê Îsraîlê bikin û Quds jî paytexta Îsraîlê bît. Lê ne bi tundûtijî. Ewan dixwazin ku peywendiyê baş Îsraîl çêbike digel welatê Erebî. Ji ber hindê fişarê Emrîka ser welatê Erebî bi taybetî ser Siûdiye. Û welatêd kendawêd erebî, bi taybetî ew welatêd ku heta vê gavê peywendiyêd xwe asayî nekirîne digel Îsraîlê, daxwaz diket ku peywendiya çêken digel Îsraîlê. Bîra te bît, Trumpî wextê seredana Siûdiye kir û Siûdiye banga serokê Sûriye kir Ehmed Şere. Bêjin kombûneka sê qolî çêbû nêvbera Trumpî û Ehmed Şer û Welîehdê Siûdiye, yek ji daxwaziyê Emrîka ji bo helgirtina sizayan ser Sûriye, daxwaz li Ehmed Şer'î kir ku têkeliyê xwe dige Îsraîlê çêke. Faqa Îbrahîmî bî. Baş e, zor baş e. Doktor, te behsa Ehmed Şer'î kir, em vegerîne ve ser Lutkê. 22 welat di Lutkeyê de beşdar in doktor. Yanî her kesê sehkete 22 welat û serkirdeyên wan û şantên wan di vê Lutkeyê de beşdar in. Îtir Gelek car dibêjin eger her yek peşke avekê bi rêjîtin lewaneye Îsraîl tûşî tofanê bibîtin. Ev 22 welatên ku niha li Bexdayê ne doktor piştî sê rojên din bi dest betalî dê vegerin. Yanî hîç derwazeyek li Xezzeyê nahête vekirin û berdewam behsa karasatên mirovî dikin li Xezzeyê dibêjin bila karasat rûneden. Bes li gorî şopandina me weke mîdyayê berdewam karasatên mirovî rûne. Ma karasat çi ye? Eger tu deqeyek de 200, 300, 400 kes bimirîtin ma ve ne karasat e? Kak Ebas em waqiî em bavîn nek piçekî yanî ew welatêt erebî ku mesderê serekî. Dabînkirina wizê ne li cîhanê. Eger bêt û bes ewane neftê xwe yanî ragirin, neft neçîte bazarê dinyayê, di bandoreka yekcar mezin se Amerîka û se Ewropa û se we welata çêketin. Di Amerîka naçar ket ku siyaseta xwe bigorhîn beramber ba Îsraîlê û fişareka meztir li Îsraîlê biket. 73, sala 73 Melikê Siûdiye biryar da ku neftê ragirin. Dema neft hate ragirtin, Amerîka û Ewropa tûşî qeyranê wize hat. Ke tûşî qeyranê wize bû, gelek kompanyayê wan tûşî îflasê bûn. Yanî nirxê wize bi taybetî neft û benzîn û ewane yekcar evêdî bû. Fişareka mezin ser Îsraîlê kir ku bi rêka aştî û diyalogê ku qeziya El Berhindê Siyaseta xaricîya Amerîka li wî demê li 73 ve beramber Rojhelata Navîn û bi taybetî beramber welatêt Erebî hate guhartin. Siyasetek dana digotinê qewsil ezemat, tu çawa ezmekê çêkey û îdara wê ezmê bikey qeyranê. Li ber hindê Amerîka biryar da ji bo hindê ku ev qeyrana çênebîte ve, qeyrana ragirtina wize û neftê, çê pêdivîya Amerîka zor bi Bi qursayî li Rojhelata Navîn bît û siyaseta qewsil ezemat bê meşandin. Kewate Amerîka pêdivî bi hindê bû ku ezmekê, qeyranekê çêbiket Rojhelata Navîn, ew bi xwe jî îdara wê qeyranê biket û gel hindê jî çeka bifiroşî teva welat. Li ber hindê kak Ebas ew lûtke yanî kî gotî maa cul îhtiramê yanî ew bi rêz ve em behsa wê lûtkê bikin lê Ewa tête çawerwankirin wekî hemû lûtke dike, wekû 33 lûtke ku hatiye kirin, biryarê wan e ser erzê waqeyê na cêbecêkirin, beşek li wa biryara mucameleyê tê de, beşek ne waqeî ne. Tinê dimînte mesela îxasê, mesela hawkariya madî, mesela hawkariya lojistî, taybetî se mesela mesela Xeze. Belê hindek tişt têne kirin, meselen renge ew biryar biden sinduqeka hawkarî nêvbera xwe çêbikin. Bo nimûne, li biwarê teknolojiyayê, li biwarê kiştûkalê, li biwarê aborî têkeliyê xwe baştir bikin, bi taybetî gel welatê dikendawê. Ew têne kirin, bes ew qezayê ku stratîcî ne, wekî qeziya Felestînê, wekî qeziya Îranê, wekî qeziya Hûsiyê Yemenê. Yanî ew welat, qeziya Sûdan, vê gavê Sûdan yekê li we babetê ku hatiye metrehkirin li vê lûtkeyê. Taban Îmarat, De'ma yek li wa aliya diket, quwat de'm serî diket. Welatekê dî jî erebî de'ma aliyeka dîke diket. Yanî ew bi xwe jî ev kêşe kêşêt mueqed in. Baş e diktor, yek ji babetên wan Sûriya piştî Beşar Esedî ye. Çawa Sûriyeka nû bête avakirin, Sûriyayê bî li gorî xwesteka komelgeha nêvdewletî. Beriya niha fermî Iraqê daxwaz kiribû ku Ehmed Şer'e beşdar bîtin di vê lûtkeyê de. Îtir nerazîbûnên zor di nava cadeya şîeyan, serkirdeyên şîeyan dirûst bû. Gotî nabîtin bêtin. Biryara desteserkirinê ya hey. Wezîr Xaricîya wan Wezîr Xariciyê Sûriyê beşdarî kir. Lê pirsyar ev e yanî nehatina Ehmed û Şer'î hîç ji babetî dihête guhertin yan ne? Demekê de beriya niha jî Amerîka biryar dabû ji bo desteserkirina Ehmed Şer'î ku Ebû Cûlanî ye dizanim wextî berniyaz bû çendî milyon dolar kiribûne bexşîş. Lê Trump li Siûdiyeyê ger rûnişte xwarê û gotiye ez mucib im kesatiya wî. Yanî vî babetê hinek çawa vedixwînin? Nehatina Ehmed Şer'î hîç gorankariye yan hîç karîgeriyek de hebîtin? Carê kak Ebas di rûyê astê diplomasî tu eger berê xwe bideye Wê lûtkê, lûtka 34emîn lûtke welatê Erebî ku li Bexda îro tête meşandin, li astê diplomasî gelek lawaz e. Zorbey serkirde û serok û serokwezîrê wa welata beşdarî nekirîne, milûk û umerayê wa welata beşdarî nekirîne, temsîla wa welata astê wezîr xaricî ye û astê hindek şanda ye. Ew yek. Ew jî tê manayê wê yekê ku Evê lûtkê girîngiya xwe ya siyasî û stratejî nînin. Yanî ne lûtkek in ku astê tumuhê xelkê bi bên şeqamê erebî bît. Ya duyê jî ew wefdê ku beşdarî diket erê deselata wê hindê heye biryar li ser hindek tişta bidet. Bo nimûne Ehmed Şere îro beşdar niye lê Wezîr Xariciyê Sûriye beşdar e. Ew qeziyet ku têne girêdayî bi qeziya Sûriye. Bo nimûne, qeziya Sûriyê qeziyeke aloz e. Rast e Beşar Esed nemaye. Be tebîetê nemana Beşar Esedê, qeziya Dirûz e, qeziya Kurdî ye li Rojavaya Kurdistanê. Qeziya bûne çekdarê hêz çekdarê biyanî ne. Yek ji daxwaziya Trumpî li Ehmed Şerê ew bû ku hêzê çekdarê biyanî jî nemînin. Ew qeziya Sûriye çawa bête metrehkirin? Siyaseta Iraqê vê gavê beramber Sûriya taze çi ye? Fişarê Îranê li ser Iraqê çi ne? Me zanîbû ku bi gêreyê wa Bijîn hewala hebû. Qaanî berî wê lûtkê li Iraqê bû. Erê Qaanî çi fişar kirîne ser. Baş e Doktor desta xweş bin wela domahîk pirsa bila eve bîtin. Doktor tu xwe zanî Herêma Kurdistanê beşeke ji Rojhelata Naverast. Îtir em taybet behsa vê kabîneyê bikeyn. Yanî li ser astê cîhanê kor û korbend û konferansa Herêma Kurdistanê hatiye vexwendin. Serokwezîran di gelek korbenda de rolê Herêma Kurdistanê berz nirxandiye û wan welatan jî li mehfelên nêvdewletî jî behsa girîngiya rolê Herêma Kurdistanê dikin ji parastina ewlehiyetê û emniyetê û bi şêweyekî giştî. Beşdarî nekirina Herêma Kurdistanê di van cure lutkane de, taybet lutka erebî ku niha li Bexdayê hûn çawa dibînin? Yanî wiha baştir nebû ku Herêma Kurdistanê jî rol heba yan gotar heba yan beşdar biba ji bo baştirkirina van pirsan ew pirsên ku têne gotûbêjkirin li vê lutkeyê de çûn Herêma Kurdistanê te divêtin nevêtin gorî destûrî beşeke ji Iraqê. Ho yanî hikûmeta Iraqê dikarî ku daxwaza şandeka Herêma Kurdistanê jî biket. Digel şanda Iraqê beşdarî kiribane li vê lûtkê lê ew lûtke çik bandora xwe nakete ser pêgehê Herêma Kurdistanê di aliyê siyasî û di aliyê diplomasî. Çunkî Herêma Kurdistanê û pêgehê Herêmê Kurdistanê biryareka lûtkekê erebî çênebûye heta bandora xwe çêbike ser wê çendê û têkeliyê diplomasî yê di Herêma Kurdistanê dige welatê erebî bi taybetî ge welatê Kendawê Erebî, Siûdiye, Îmarat, Qeter û welatê dijî bo nimûne wekû Urdin, wekû welate têkeliyê zor baş in, tefahum û lêktêgehiştinê zor baş e tey. Pêgehê Herêma Kurdistanê bi qurbaniyê di xelkê Kurdistanê hatiye danin. Pêgehê Herêma Kurdistanê bi hikmet û felsefa cenabê Serokiyê hatiye çêkirin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê û siyaseta Hikûmeta Herêma Kurdistanê vî ava ye ku bazinê Peywendiyê em firawantir kein û çi care em nebûyne teref di berjewendiyê aliyekê dijî aliyekê dî. Ew baştirîn siyaset bû ku ehlê xêrê bûyne. Bêguman were. Dest xweş Doktor. Doktor Rêbar Babkeyî şaraza di peywendiyên nêvdewletî de û berpirsê Leqa deh ê Partiya Demokratîk Kurdistan li Îdareya Serbexwe ya Soran. Gelek spas Doktor spas ji bo şiroveyên te. Her bijît.